Gotûbêjekê digel berêz Doktor Fadî Hesen şarezayê aborî li Bexdayê dikin. Cenabê Doktorî tu bixêratî ji bo Kurdistan 24 destpêkê bizanbîn sedem çi ne hikûmeta Iraqê piştevaniya weberhênerên navxweyî naketin ji bo karakirina kargehên wan û dirustkirina berhemê xwemalî. Spas ji bo we. Di rastiyê de rewşa aborî di nava Iraqê de wek hûn dizanin ku gelek nezelalî tê de heye bi rastî ji ber ku ya ew yasayên ku aboriya Iraqê li ser dimeşe nezelal in bi rastî. Ev nezelalî jî bi rastî berovajî wê yekê yan jî sîbera wê li ser wê yekê heye wek hûn dizanin ku çawaniya pêşxistina kerta pîşesaziyê pirsgirêk hene di nava vê kertê de. Ez dikarim bêjim ya yekem ew jî çi ye ku bêserûberiyek heye di vê kertê de ji bo ku ew ew moletên weberhênanê dema ku têne dan jî bêserûber bi rast e. Xala duwem jî ew e ku ew ê ku ew ê ku karê karê di vê kerta pêşesaziyê dikin bi rastî ew ê ku taybet bin jî yan jî kerta giştî be evana jî bi rastî karekî ne baş dikin di nava yan jî ew pabendiyên ku têne ser wê jî pêk nayînin yan jî bernameyek bernameyekî baş nîne ji bo ku vê kertê pêş bixin kerta pêşesaziyê li nava Iraqê veya jî gelekî ne baş e. Zor baş e. Doktor, tu jî dizanî li hemû cîhanê, li hemû welatên pêşkeftî û welatên paşketî yanî hewlên berdewam hene ji bo vê yekê ku berhemê navxweyî bihêz bikin, piştevana weberhêneran dikin. Ji bo vê çendê serbarî dabînkirina berhemê navxweyî bo navxweya welat, îtir hawirdeş dikin bo derve. Lê li Iraqê berovajî vê yekê ye. Hokar çi ye? Hokar destê derekî ye yan jî destê navxweyî ye dixwazin bazar bi vî awayî bîtin û pişt bi berhemê derekî bestin? Avakirina ez dikarim rêbaza a karta pîşesaziyê ez dikarim bêjim ew bûdceya ku hatiye terxankirin ew bûdceya jî bûdceya gelekî kêm e ew jî ji ber ku ez dikarim bêjim zemîna weberhênanê li Iraqê nîne wek zanin ewlekarî nîne ez dikarim bêjim ew jêderên Jêderên mirovî jî nîne dipêwîst e evana hemû jî li cem cem welatekî hebe heta ku vê yekê bike. Ew jî ez karim bêjim desteya weberhênan weberhênana giştî heta niha li Iraqê roleke baş nedîtiye di warê weberhênanê de ji bo parastina ew ê ber weberhêner çi nava Iraqê de yan jî ew ê ji derveyê Iraqê de ye. Ev jî hiştiye ku derfetên kar jî nemînin yan jî kêm bi gelekî ew yasayên hene jî ew yasaya bi sistî bi rê ve diçin bi rastî bi sistî jî têne cîbicîkirin wek hûn dizanin ew jî ji ber ew yasayên yasa jî dernakevin ji ber zemîna ew zemîna siyasî li nava ev yek jî dihêle ku ciwan bêkar mînin bêkarî jî hebe hin hin alî jî hin aliyên cîbicîkar bi rola xwe ranabin. Baş e kak doktor piştevanî nekirin piştevanî nekirin ji weberhênerê navxweyî Palpiştî nekirin ji zorbûna berhemê navxweyî li Iraqê di berjewendiya kî de ye yan bêjin kî sûdmend e ji vê yekê? Di rastiyê de pêwîst e hikûmeta Iraqê serpiriştiya hemû weberhêneran bike, wek hemû weberhênanê jî bike. Xala duwem ew jî berhema berhemê Iraqî berhema Iraqî heta niha jî pêş neketiye bi rastî ez karim bêjim weberhê Doktor, doktor, mebesta min ev e nebû. Mebesta min doktor, mebesta min dibêjim doktor. Aha. Mebesta min ev e nebû. Mebesta min ev e bû dibêjim piştevanî nekirina hikûmeta Iraqê ji weberhênerî xwemalî. Herwiha ji piştevanîkirin ji zorbûna berhemê xomalî di nava Iraqê de di berjewendiya kî de ye? Çi aliyek sûdmendê vî bazarî ye ku zêdetir pişt bi berhemê derekî bibestîtin? Tekez ev ê ku sûdê ji vê vê rewşê dibîne ew ê ku sermayedar in, ew ê ku sermayedarên ku îstiglala bazarê dikin wek hûn dizanin hûn dizanin pê gelek dergehên sînorî hene di destê kesayetiyan de ne. Ev yek jî bi rastî bandoreke xerab li ser aboriya Iraqê dike. Wek hûn dizanin hin dewlet jî hene bandora wî li ser Iraqê yekê wekû Tirkiye, wekû Îranê û em 15 bi 15 milyar dolaran em tenê ji Çînê tînin û ji Tirkiye jî Tirkiye jî tînin eveya jî hemû bi hevguhertineke bazirganiya rasteqîne di navbera me û wan welatan de nîne bi rastî kî zirarê dike Iraq ziyarê dike Iraq zirarê dike wek pirsa te pirseke baş bû Ez karim bêjim bandora ji derve li ser li ser Iraqê heye derbarî bazirganiyê ve. Lê lê dema ku em dibîjin dema ku zemîneke hebe li nava li nava Iraqê weberhêner parastî be û ez karim bêjim berhemê Iraqê parastî be wê demê ev yek çênabe rû nade. Zor baş e. Doktor hîn dizanin ku jêderê serekiyê ku Iraq pişt pê dibestîtin neft e, enerjî ye. Eger bizanbîn yan eger dabinên di sibê rojê de, di rojên dahatî de, îtir bazarê enerjiyê nema, bazarê neftê nema yan neft li Iraqê nema, wî demî hin pêşbîniya çi dikin bo aboriya Iraqê, bo bazarê Iraqê? Zelal e bi rastî karesat e. Dema ku tu pişta xwe bi tenê bi petrolê girê bide bi rastî ve ji bo ji bo warê diravî hem ji bo ji bo aboriya Iraqê jî karesateke mezin e bi rastî wek hûn dizanin wek hûn dizanin şerê Okranya bandoreke gelekî zêde li ser van welata hemû hebû. Dema ku tu 95 ji sedî pişta xwe bi wan jêderên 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 petrolê girêde bi rastî ev ya gelekî wî ser rastî. Wek ku dizanin niha Herêma Kurdistanê niha pişta xwe gelekî bi karta taybet girêde ev ya tiştekî gelekî baş e bê li vê li Iraqê jî yasayên baş hebe ji bo parastina ew ê weberhêner çi çi yê navxweyî be yan ew ê ji derve bê. Divê weberhênereke niştîmanî ye weberhênaneke niştîmanî li nava Iraqê hebe bi rastî. Heta niha hikûmeta Iraqê weberhênaneke rasteqîne li Iraqê peyda nekiriye bi rastî. Baş e doktor. Bandoreke xirab li ser aboriya Iraqê dike bi rastî. Tu jî dizanî doktor gelek caran siyasiyên Iraqê yan hawlatiyên Iraqê yan çalakvanên nava sosyal medyayê de Behsa pêşketina Herêma Kurdistanê dikin, behsa ew pîşesaziya Herêma Kurdistanê dikin û ew xweşguzeraniya Herêma Kurdistanê dikin. Te jî got ku Herêma Kurdistanê niha zîyatir foksa wê li ser berhemên navxweyî ye girîngî bi weberhênerên navxweyî didetin ji bo pêşxistina berhemê xomalî di nava Herêma Kurdistanê de. Boçî boçî Iraqê neşiyaye sûdê ji ezmûna Herêma Kurdistanê werbigî bo vê çendê xweşguzeraniyê Bo hewlatiyên xwe dirust biketin û pişt bi berhemê navxweyî bestîtin. Nikarîbû hikûmeta Iraqê nikarîbû parastina berhemê xwe yê navxwe bike ji ber meselê pirsên siyasî, ewlekarî. Paş piştî 2003 rastî li nava Bexda û Başûr û navrasta Iraqê hûn dizanin pirsgirêkên pirsgirêkên mezin yên ewlekariyê hene. Ev ya jî hişt ku derfetên weberhênanê gelekî weberhênanê gelekî kêm bibin li nava Iraqê. Pişt re ez karim bêjim ku dam û dezgehên aborî nehatine avakirin li Iraqê. Evana hemû jî sedem in ku nahêlin ku parastina weberhênerê bî navxweyî yan jî biyanî bike yan jî parastina berhemê navxwe bike. Evana hemû jî pirsgirêkên rasteqîne ne li nava Iraqê derbarî tişta ku li Herêma Kurdistanê heye Kurdistanê hikûmeteke baş heye, aboriyeke aram heye ez karim bêjim aramî heye li Herêma Kurdistanê. Dikarin parastina weberhênerên navxwe yên biyanî bike bi rastî wek hûn dizanin li Herêma Kurdistanê pêşketineke gelekî baş heye di warê xizmetguzarî ve Di warê weberhênanê de rastî evana jî hemû sedem in ku pêşkeftineke baş di warê aborî de bi xwe bibîne li Herêma Kurdistanê. Birêz Doktor Fadî Hesen, şarezayê aborî. Li Bexdayê digel me bû. Spas ji bo şiroveyên te Diktor hîn her hebin.